Berî niha di headline de min ji we re gotibû ku xortekî me 17 salî di çemê Zêya Mezin de li vê derê li Hewlêrê xeniqiye heta niha termê wî nehatiye dîtin. Peyamnêra me Vejîn Murad li wê derê ye. Li wê derê jî çû cem malbata wê li ser çem niha hemû kes lê digerin yanî malbata wê jî bi rêya Rûdawê malbata xortê ku wenda bûye bi rêya Rûdawê bang dike ku hinek bibin alîkar bi wan re ev ew xort e ku hûn dibînin 17 salê ye di çem de wenda bûye û heta niha termê wî nehatiye dîtin. Ev hinek dîmenên ku li wî digerin. Em ê biçin cem Vejîn Murad peyamnêra Rûdawê. Vejîn rewş çi ye niha? Heta niha term hatiye dîtin yan na û çawa li term digerin? Belê, êvar baş Dilbixwîn. Em niha li cem nêzîk çem in û malbata wî û kesûkarên wî niha jî her li vir in û ew nêzîkî sê roj e ew li pey wî digerin lê heta niha nehatîte vedîtin. Êre wekî dibînin di avê de zêya mezin e û ew mentîqa em niha lê ne xelwa nû e ku nêzîk kampa Dareşekran e û ew bi xwe hatîte êre û lêre wenda bûye. Çend tîmên xewasî hatîne û li pey wî gerane lê heta niha nehatîte vedîtin. Ez zanyariya li mamê wî wergirim. Silav ji te re. Eger tu bo min bêjî ku li van sê rojane de hûn çend tîm gerane û heta niha hûn dizanin li kî ve bizebit ew li kî ve bûye? Ser çava ser seran bi xêrê hatin. Ew nakê li vê mentiqeha nakê ketiye avê de hevalî wî nakê. Ew hevalkî xwe dî çûne pê ve yê dî wê fetisê. Ew derxistina ew nakê li ber avê çûwa ew bûwe tehiye. Û bi nisbê ji tîmê Agirê û ê Qendîlê û ê avê bi şekil yewmî me re dewam tê ya xebat. Texsîr nekirin îro sêro hema bêje bê me şitandine bes me tiştek nedîtiye mesela vê çemî çi ye nizanim neketiye bin qeraxa û ne li ber avê çûwa û her em berdewam in sibe û du sibe û sê sibe dej me naberdin heta em tişkî nebînin. Min divê bizanim çawa bû yanî hûn hay li wî bûn yanî haydarî wî bûn wextê ew hate êre û çi bi mesekê hatibû? Wextê ku hate vêrê ew ji bavê xwe tirsa. Bavî roja înê etla wî ye naçe şixul. Awaya xiste roja pêncşembê ji bo xatirê ku werina ser avê. Bê erê. Hatine vê dê û qedira wî nakê wilo çêbû ew çar pênc hevalê xwe bûn. Hevalên wî gel wî dabûn û. Gel wî de bûn hevalek ji ê wa. Ket avê de bilind û hevalekî dî xwe avêtin ser ji bo xatirê wî derxin. Destê wî nakê girtin bilind ji wa filitî avê dî derketin bilind li ber avê çû. Bes bilind. Bes bilind çû. Yanî berî destpêkê hevalekî wan kete nav avê û ew çûn wan rizgar kirin. Û ew hevalê ku rizgar bûyî ew yanî hûn gel axiftin ew çi vedigêre çawa bûye? Ew wilo dibêje dibê em li cem vê darê bûn me xwe avêta nav avê û mewdûa nû bilind hate me ve û êdî em derketin û ew nakî çû me kir û nekir destê me nema gihayê bi îtîbar av xurt e li vê dê ew ketibû hedê serxurtbûna avê de ne hedê berqerar e. Çi tiştek li ber wan nebûye wekû parastin, celîqek? Na, na parastin nîne. Wenak hatine seyrangehê li vê dê ev der dar in xweş e. Erdeke hatine firavînê lê bixwin û rojeke xwe xweş biqedênin. Mewdû ev çem vêca çemekî ka mesela vî çemî min tiştek fêm nekir. Berî vê carê jî çi carên din jî hatibû ku bê lêre melewaniyê bike? Xwedê berî vê carê carin dî ez nizanim. Bes ev car ev mewdû a. Baş e ew tîmên ku dihên û digerin tu bi xwe digel wan dabû yanî çend kûre ev av e? Ev ava tu bi wê de herî cihê meqle'a ye kevna deverin jê kûr in çar metre in pênc metre in şeş metre in. Ez bijim cuda cuda ye digore yanî li her Cuda cuda ye her menteqêke ev mentîqe kûr e ev mentîqe gelekî kûr e ew mentîqe henakê nimz e ber qeraxê şolê metrekê ye li wî alî kûr e. Jê pê de dibê erda serrast çemekî adî ye. Çend çend aliyan ve hûn digeriyan yanî? Em em li vê mintîqa ku vêrê ketiyê de avaya dibê fetlînokek em kurdî dibêjin em dibê zîzok av liv liv vegerê her av diçê dîse liv vegerê û çi kesê ku tê çi Xewasê gotê di keviyê de dibe înşallah teala wê di vê mentiqê de be zû bi zû ji vir dernakeve bi îtîbar ev der darin di bin avê de hene kevir in û ew jî kenze ketiyê de li ela û li esa xwe bi wa dara bi wa kenza bigire yanî. Lê wekî diyar e yanî bi şevê jî bes gelek xêra ye serî xurt e ew ave. Ava li wê alê gelkî xurt e bes a li vêra sekinî hinekî dizîvirê gera. Avaya gera ew li wê dê şeka. Baş e, hûn heta çend rojên dî û çend tîmên dî dê hin alîkariya hewa bikin? Ê bi Xwedê tîm gotina înşallah em dej xwe naberdin. Heger dej me berdin jî kê em dej xwe naberdin divê em çarekê bikin em vê cismanî derxin û min hêviya bi cemîê Hikûmeta herêmê ku musaadeyê me re bike û cemîê ehliya ê ku xibret li cem hebe, ê ku avê nas ke û cih nas ke û mewqa nas ke werê xidmet ke ji me re bike em gelkî memnûn in ji wana ke yanî em dixwazin em bikina vî cenazetê hanakî. Yanî xewasên bi twanatir û şarezatir ew bên. Xwedê xewasê îro ê dî jî ye. Xewas giş şehreza ne bes mewdûê ewil çi bû? Ê ewil mueddat nebû. Soner Di nav avê de kar. Kamîra yanî tiştin herarî mewdûekî ino bêje te bê va tiştek di bin avê de ye. Ema ê îro hatî buar hebûn, soner buar hebûn, kamîra hebûn û me şitandin di dûa bi destê hevdû digirt û bi hev re diketin avê de ji serî heta talî. Gelek spas. Memnûn. Belê. Belê dil bixwîn wekî diyar e yanî pişme av li niha gelekî xurt e lê cuda cuda yanî mentiqe ferq e û ew nêzîkî sê rojan yanî wenda bûye û hêviya malbata wan ew e ku xewasên din û alîkariyên zêdetir bêt ku ew bikarin ew termî vebibînin. Hêvî dikim xewasên Hewlêrê û yên din bi wan re bibin alîkar û termê bilind yê 17 salî bibînin. Zor spas Vejîn Mûrad.